Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min hêja. Serê vê sibeha pêşembê êvara înê ya ez ê bi duayê roja pêşembê li hember we bim. Ez ê bibêjim hûn guhdarî bikin û bibêjin amîn. Ev duaha na ji min re ya û ji we re ya û ji temamê guhdarê min re û ji beşdarê min re. Kî bibêjî amîn û kî vê vîdyoya na parvekî Xwedê Teala wa jî bikî şirîkê vê duayê înşellah. Bismillahirrahmanirrahim bi navê Xwedanê delal û dilovan hemd û pesn û wesf û spasiyê xwe ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê temamê alema ya. Rehmet û bereketa Xweda li ser başê mexlûqa bî go Muhammed aleyhî selatu weselam, li ser hevalê wî, ehlê wî, kesê wî, li ser ummeta wî na û li ser ma û guhdar û beşdarê me jî bî. Ez bêjim ya Rebî tu selat û selam bi qasî peşkê barana ji rota ja te dinya va kiriye heta îro. Barana ku hatiye bi qasî peşkê vaqa barana. Bi qasî nefesê însanê ku hatine dinê hemûçka rehm û bereket bibarêne li ser Resûlê xwe yê Ekrem aleyhîsselatu wesselam, li ser hevalê wî, ehlê wî, kesê wî, li ser ummeta wî, li ser etbaê wî na. Ez bêjim ya Rabbî selat û selam li ser wî Resûlî bî ku te wî ji alema re rehmet şiyandiya. Ya Rabbî. Tu Rebbê min î, ez ebdê te me. Tu xaliqê her tiştî ya, ez mexlûqê te me. Tu raziqê her kesî ya, ez jî rizqê te dixwim. Tu Xwedayê mulk î, ez jî bendê te me, mulkê te me. Bêguman tu Rebbê izzet û şerefê ya. Ez feqîr û jar im, bêkes im, gunehkar im, bêçar im. Ya Rabbî ew xezînê te ku tu ji wan didî ku tu çiqasî bidî xelas nabin, kêm nabin. Ku dawî li wan nayê tu xwe dayê wa xezînaya. Tu ji wa xezîna dolemendiyê, tu xenîtiyê bidî me ya Rabbî. Tu xeniya, tu dolemend ya Rabbî. Ez feqîr û muhtacê bal îhsan û lutfa te me. Tu xwediyê jiyana ebediyî ya. Tu namirî tu li ser piya ya. Ez mirîkî bê jiyan im, jiyana min bi destê te ya. Tu tim heya ebedî ya. Tu baqî ya, ez feqîrekî fanîkî bêdem im. Tu Xwedayê izzet û şerefê ebedî ya. Ez gunehkar û feqîr û rezîl im. Tu Vî ebdê xwe yê feqîr, yê gunehkar efû bikî, bi kerema xwe tu bibexşênî. Ya Rabbî, tu Xwedayê mulkî, tu letîf î, tu kerîm î. Ji mezinatiya te re hed û sînor tune ye. Ez kesekî bêqîmet û û bêhêja me. Heqîrekî bênirx im. Tu Xwedayê hêz û quwetê, gelekî mezin î. Ez jar û bêçar û zeîf im. Ê go qenciyê didî, dibexişênî ti ya. Ez feqîr û parseçîkî li dergahê te ma. Ti ji her curê xisarê û tirsê dûrî, kêmasiyê te nînin ya Rebî. Ewlekarî bi destê te ya, ewlekariya te ya, bi te ya. Ez madî û manewî di tirsê de ma. Ti comertî dî, ti Rebbekî cewadî, comert î. Ez hewceyê comertîtiya te ma. Ti mucîbî dua ebdê xwe qebûl dikî, ez jî duacî ma xwe tavêjim tor û bextê te. Ti şafiya Tu nexweşiya şîfa dikî, ez nexweşekî birîndar im, mubtela ma, derdê min bêderman a, dermanê derê min, derdê min li cem te ye ya Rebî. Ma demulo ya, ya Rebbil Alemîn gunahê me efû bika, derdê me derman bika, nexweşiya me şîfa bika. Ey Xwedayê Xwedî sifetê kemal, bê şerîk û bê heval. Tu besî hemû tiştî ya. Tu ji heq her tiştî derdikevî. Ey Xwedayê go mexlûqê xwe mezin dikî, ê bixwazî kêm dikî, zelîl dikî, ezîz dikî. Ey Xwedayê go weda xwe bi cîh tînî. Ey Xwedayê go rehm û şefqeta wî li ser ebdê wî heya. Ey Xwedayê ku nexweşiyê madî û manewî sivûk û giran şîfa dikî, ey Xwedayê ku def'a bela dikî û afiyetê didî, min bibexşîna, min ji derd û elema şîfa bika, razîbûna xwe li ser min xuya bika. Bi rehm û kerema xwe li me were rehmê. Tu Rehman î, ey Xwedayê ku rehma wî ji ya her kesî pirtir a. Ti rehma xwe bi şev û bi roj li her derê li me bikî, ti me muhtacî kesî nekî. Ti çavê me li ber deriyê kesî nehêlî, em hewceyê te bin besî me ya Rebî. Dergahê xwe me li dergahê xwe qebûl bike ya Rebî, me ji dergahê xwe navêje ya Rebî. Carkî dî selat û selam bibarêna li ser eşrefê mexlûqa ku hebîbê te ya, ew hebîbê te yê nûranî ku te bi rehmet ji temamê alema re şiyandiya. Rehm û kerema xwe li ser wî bike, li ser heval û ehl û eshabê wî na, li ser umet û etbaê wî bike û li ser guhdarê me jî bike. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn.